Berê xwe bidin birêz Umran Elîko. Bavê keça revandî ya bi navê Rewan ji bajarê Dirbêsiyê li gel me ye. Bizanibin ku doseya Rewanê gihîştiye çi, çi nû tê de çêbûye. Birêz Umran dema te baş be. Wekû me amaje kiriye ku ji beriya çend caran tu bûye mêvanê me. Em dixwazin bizanibin piştî ku ev nivîsgeh hate vekirin û hate aktîfkirin, me dît ku di nûçeyên me de jî hatin 10 zarok jêr 18 salî hatine vegerandin. Keça te çi agahî li ser hene? Gelo te peywendî bi wê nivîsgeha li bajarê Hesekê re kir yan na? Dem baş birayê hêja û delal û dema we û temaşvanê we tev de xweş be. Bi rastî ti agahiyê wilo yanî bi encam neketin destê me. Bes lê tiştê do ke pîrozbahiyek yan ke mizgîniyek ji me re hat û dibêjin 10 zarok hatin berdan. Bi rastî ev ya wek mizgîniyekê ji hemê dayik û malbatê Rojava tev de re. Ji ber ku ev ev Pirsgirêk ne pirsgirêk, ev qediye dikaribî ev nexweşî a ku revandina zaroka û di vê demê de, di vê heyvê de bi rastî gelkî zêde bûye. Yanî em bi xwe dibînin yanî zêdaya wê gelek pir bûye. Çi sedemê em bi xwe nizanin. Yanî bûye wek wek mîna tirsekê, wek ku tirsa min ji tirka Got çilo em ditirsin, em dibêjin ke Tirk dijmin belkî îro derbasî Dirbêsiyê bi, sibê derbasî Dirbêsiyê bi. Îdin tirsa me wilo got zarokê me herin her malbatek di hindirê bajarekî de weke û Dirbêsiyê bajarekî biçûçik ji ber ku mersela rewan û û xeyrî rewan jî revandina wan bûyî wek kabûsekî ji me re. Ji bo keça te peywendî bi te re kirin kak Umran? Belê belê bi rastî ofîsa a Hesekê mekteba wan a ku a zaroka parastina zaroka a Hesekê jî û a Qamişlo jî bi me re axivî. Û me bi xwe bi rastî dan û stendin bi hev kir û got kanî tê tiştê ku ji me re bişîne yanî wesaiq hene defter aîlê bisewirîne navê wê û Yanî tiştek ji te ino bi xwe teqrîrekê ji xwe ji te tê deyne bi destê xwe ka tê ji me re bişîne tê bêje ino ez dixwazim veger û ez bavê wê min bi van vî rengî. Bi rastî me texsîr nekir û ne wan texsîr kir. Dan û stendin di orta me de heye û ew yanî ez dibînim weke wek mekteb dixwazin alîkariyê bikin. Dixwazin alîkariyê milet re bikin lê ez nizanim belkî tiştek destê wan nayê. Yanî ka çi qasî dirêj bikin rok, di do, sisê, çar em nizanin. Yani tu tu bi keça xwe re axivî yanî wan danpêdan îtîraf kirin ku keça te re wan li cem wan e. Belê wan îtîraf kir li cem wan e û hişt mir jî biştexile dora du deqa sê deqa mir biştexile bes lê xuyayê in wilo yanî ew li ser wê sekinîn û dema got telefon da me û ew heye û pişkî elamê ser min kêm bike yanî tê elam dextê dide û belkî tadil min bê bi vî rengî me got tu pirsgirêk tune ye ana em dixwazin tu vegere tê qasir e ciyê te dibistan e yanî tu ne ketî warê leşkerî ê ferz ji me re ana Got tu veger malê, tu ji wan re bêje ez ê vegerim mal û divê te vegerêne malê. Kes nikare te biv ti derê û kes nikare dextê bi te, tê veger mal ciyê te dibistana te ye. Belê. Keça te çi ji te re got dema ku tu bi keça xwe re axivî? Ê wê tiştê ji min re got, go baba va ez li Qamişlo mana û ez belkî vê vê demê têkem tedrîbê yanî bê derbandin li ser sîlah û wek divê perwerdekirin. Ê min got ner perwerdê û bê ez narim perwerdê. Tê ne Bi qîm û reza xwe çûye. Tu ne ji mejiyê xwe çûye. Yanî tu, ez karim bêjim tu hatî revandin. Li ser destê kesnî ji Xwedê natirsin. Em dizanin, em nema dixwazin dubare bikin navê wan tim û tim. Lê ew ê bê bên yanî mehkemekirin. Roja wan tê bes zarok veger, bes keçik vegere, ez ê dawakê rakim li ser vê malbatê. A ku ew revand. Yanî rewşa wê çawa bû, axaftina wê, derûniya wê çawa bû li gorî ku te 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 fêm kirî, te têgihiştiye ji wê? Li gor min jê fêm kir yanî ew wilo dextek xuyayî hebûn û li ser wê sekinîn û ew diştexile ji ber ku ti rehetiya tiştexaliyê nedît ku mir biştexile. Tiştê min jêr digotin bes digot yanî wilo Ji min nikarî bida xuyanêkirin ino ez ê vegerim ya ez ê karibim vegerim lê min dixwest ez rîsala xwe bigihînimê. Ez nama xwe bigihînimê ino tê vegerê û ti qasirê û tê ciyê te dibistan û kê çi ji te re got? Kî çi ji te re got? Tê ji bo çi bimîne? Çi ji te hat qedimandin? Em ê te bikin kadro, em ê te bikin filan, em ê te bikin filan. Tu tişkî naxwazî tê veger mal, ciyê te mal e. Kengî tu bû 18 salî, te xwest tu tevli wan bivê û gê te dî yanî bi razîbûna te be, tu tê gihaştê mejiyê te û tu dixwazî tişkî bişarikînî ke bi wan re ez ê destê te bigirim, ez ê te bivim. Û ez naxwazim zê vegerim malê. Wê Rewanê digot ez bi razîbûna xwe çûme tevlî leşkeriya neçar bûme. Na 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 ebeden ne ji mir got ez çûmê bes lê lê got yanî ew dibêje çi bes dixwaze Yani behsa vegerê jî nekir. Behsa vegerê jî nekir. Behsa tişkî yanî behsa ne yanî bi rastî du deqe sê deqe du deqe nizan bê ka çilo derbas bû lê min tiştê tê derbas kir û ez diaxivîm min nedixwest ew biştexile ji ber ku ew ê gotinê wan ji mir bê ji kesê ku li dora wê nizan bê kî ye lê Min dixwest ez gotinê xwe bigihînim. Ez namaya xwe bigihînimê, divê ew ji min qut nebe dibê veger malê. Baş e te te hewl da ji berpirsan ku madam te zanî li ku derê ye ku tu seredana wê bike yanî tu here seredana keça xwe bike. Bi rastî ez dibînim di hundirê Qesedê de du beş hene. Beşek heye dixwaze alîkar bi me re me bigihîn keça me, ji ber ku ew jî xwedî malbat in, ew jî xwedî zarok in, yanî dixwaze ev pirsgirêk bê çareserkirin û yanî tişt jê re nemîne, ev qediye qediya Quser û tecnîda zarokan nemîne, nemîne li Rojava tev dîde û terefek heye ew destê xwe datîne ser van zarokan, ew wan direvîne, lê ew teref ka ji bo çi? Yanî mesleha wî çi ye ez fêm nakim. Yanî ka ez herim cem kê? Ez derim cem ofîsa, cem mekteba wan. Dibê keça te wê vegere, keça te qasir e û me imze kirî li Cinêfê û birêz Mezlûm li ser van tişta gişî sekiniye. Yanî ke qanûn, ke biryar, ke zagon, ke dadgeh giş bi te re ne. Em miletê Rojava giş bi te re ne. Mal bi mal, zarok bi zarok dibê ev keç vegere. Keça te keça me ye. Lê em nizanim heya anha kesê ku li ser razayî vî deng dernaxe bera bera wê bînin li cem min malê. Bera me bişînin pê me ez ê pê rûnêm pênc deqa deh deqa tenê gi keça min mir nehat bera ji wan re be. Ez nema wê dixwazim. Heger ku ew naxwaze vegere dixwaze tevlî wan be bera ji wan re be. Belê. Em jî bêvîne ku peywendî di navbera we de berdewam be navbera te û nivîsgeha li Hesekê li Qamişlo da ku keça te bi xêr û selamet Carek din vegere nav malbata xwe, nav xwendina xwe jî berdewam bike. Gelek spas ji bo birêz Umran Elîko bavê keça revandî ya navê bi navê Rewan ku ji bajarê Dirbêsiyê ne li Qamişlo hatibû revandin. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.